برفê erd spî kiriye û dîmenekî niwaze nîşan daye. Gundê Aliyan yê gundewarê bajarê Girkê legêne. Ji ber barîna berfa zêde, rêyên bi dehan gundan hatine girtin û jiyana rojaneya xelkê wê gihiştiye asta sekinînê. Sê roj berf metê. Berfama gelekî zêde hatiye û rê hatine girtin û kes nikariye rêya reherê werê belediya Girkê li gel hewara me hatiye rêya paqij dike û rehmel dê bavê wa tevda û xwedê wa bitirênê û ser serê me hatin û xwedê werin. Ji bo ku berf bandorê li xelkê neke, ev sê rojin şaredariya geliya bajarê Girkê legê ji bo vekirina rêyan tîmên hewarçûnê amadekirine û seferberî ragihandine. Berî sê çar roj heye me komîteka awarte ava kir. Tîmê me ketine xebat û li zûbezê de bo va rêgoçina gundê Girêdayî herêma Aliya Girêdayî peyva şaredariya Girkê legê Mustefawiyê ji bo wana vekin ji bo çareserî warê here peyda bikin miletê me nemînê di Aslangiyê de. Tîmê me ketine xebatê de ketine li zûbezê de wekin hacî em ser rêya banokiyê ne. Ev sê roja em di xebatê de ne di zûbezê de ne. Gundê me vekirin Delavê Kera bû, Elyanebî bû, Cîlîka bû, Semîsaxa Banî bû. Em hat rêya banokiyê de ne jî. Çar roja em vê berfane gerin û barya paqij dikin. Em istimharê de ne. û şixul berdewama û berf cêna jî heye esta nîv metrê. Nam mentiqa Semîsaxê û banokiyê wana bikin û Delavê Kera. Bi hatina sala nû re, barîna berfê jî dest pê kir. Herçiqa sir, seqem û sermaya wê hebe, lê sûdeke mezin li cotkaran û erdên çandiniyê dike û hem jî dilên xelkê xweş û geş dike.